یەکەتیە لە کوردان کرد و خواست ئێدی کۆبانی بێ ئازادکران. داعشê em nelet dikin û evan zebaniyan em dixwazin kî ji vê Kurdistanê bavêjin derve. Miretevekî miletê Kurd ve yek. Heya em yeka sağ bimîne, heya xwîncanê me de em devş qobanê bernadê. Em hemî bi hev ran. Destê xwe bidî hev û dû bi hev ran. Kurdistan bi hev ran. Dema girse gêj qeda stasyonê pêşî Zübeyde Zumrud axivî û got heta kobanê azad bibe ew ê li qadan bin. Berxwedaniya herî mezin Amedê de em rêz digirin li ber sekne we, li ber xwedî derketina we, li ber berxwedaniya we. Piştre hevşaredarê Amedê Firat anî dest bi axaftinê kir. Wî jî peyamên xurtkirina berxwedanê û yekîtiya Kurdan da. Navenda Amedê em band dikin. Vallahi billahi kobanê tenê ber nahêlin. Parlamentera HDP'ya Amedê Nursel Aydoğan jî rexneyên tund li Serokkomar û Serokwezîrê Tirkiyeyê kir. Aydoğan çûna pêşmergeyan bo Kobaniyê jî silav kir. Kobani'deki direnişe destek vermek üzere gelen peşmergeyi selamlıyoruz. Girseya qelebalık piştî axaftinan bêdeng belav bû. Ewlehiya li bajêr jî piştî xwepêşandanê hate sistkirin. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.